Eve deyka heft zarokan e û hevjînê wê digel kurekê wê di şerê Mosilê de hatine kuştin bi sedema keftina mûşekekê li ber derê mala wan. Kurekê evê jinê xudan pêdawîstiyên taybet e û li hemî serên sehariya radbîtin bi karkirin û lêkdana kurê xwe. Di heman dem de karê mala xwe diketin. Deyka Xalidî xwe radestî qedera xwe nekiriye û ji bo zarokên xwe karê deykîniyê û babîniyê diketin. Ji ber ku ev jine rabûye bi vekirina dukanekê li Mosila kevn li taxê Hemamil Menqûş e. Xwedê ser sibê ez radibim xwarinê bo zarokê xwe dirust kem û karê nav malê encam dem. Demjimêr 10 yan 11 spêdê tême dikanê ber karê xwe rawistim heta êvarî. Hem bo Xwedê hindek caran kariyê hey baş e û hindek caran nîne. Rojane 3 heta 4000 dînaran qazanc dikem. Sereray evan derdeseriyên hatine serê evê jinê, jiyana wê bi êkcarî hatiye guhorîn. Ev e ma wê zêdetirî du salane muamilên kurê xwe û digel hevjînê xwe durust kirîne û bo hindê ku bihêne hejmartin wekû şehîd. Belê heta nûke moçê şehîdan bo derneçûye. والله هاي صار لي سنتين ونص انا بالمعاملات بال Xwedê ve du sal û nîv ez muamele da durust kem yê xanenişîniyê belê heta nûke derneçûye. Muamilên kurê min ew ê hatiye kuştin heta nûke derneçûye. Heta nûke li beşê qerebûkirinê hatiye rawestandin û derneçûye. Îman Mihemed temenê wê 51 sal in û beriya hatina Daiş bo ser bajarê Mosilê jiyana wê gelekiya xweş bû digel zaro û hevjînê wê. Belê nûke berova jî lê hatiye û lewma ji neçariya xwe rabûye bi vekirina evê dukanê ku ev e ma wê şeş mehane kar tê de diketin da ku nanê zaroyên xwe peyda ket. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.